Guhdar nêca hûn ê parêznameya Serokê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî ku ji Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê re nivîsandibû guhdarî bikin. Eger mirov taybetiyên civakî yên sîstemê di warê jinê de analîz bike, wê gelekî bi kêr û hînker be. Noqteyeke divê ez ji serî ve bibêjim ev e, çi rastiyek civakî dibe bila bibe, bi tenê serê xwe na bi aliyê wê yê siyasî, civakî, ekonomîk, çandî û her wekî din bi veqetîna ji mijarê din were lêkolînkirin. Divê mirov ji hewldanên bi vî rengî dûr bisekine. Di nav yekparebûna dîrokê de civaka ku xwe her tim pêk tîne, sîstemên avahiyên wê yên jor û jêr mîna parçeyên saetekê bi hev re dixebitin. Zanyarên rojavayî di warê veqetandina parçeyan de nexweş in û bi sedema ji vê yekparebûnê dûr disekinin, rastiyê wenda dikin. Ji bo baweyekî ilmî rastî were fêmkirin, ev rêbaz hewce ye û pir girîng e yekparebûn li ber çav were girtin. Divê jin weke kurtasiya sîstemê were dîtin û wisa were analîzkirin. Civaka kapîtalîst çawa lûtke û dewama civakên berê yên mitînger e, jin jî bandora koletiyê ya van hemû sîsteman li asta herî jor dijî. Eger em heta jina di cendereya mitîngerî û zordestiya civaka dewletparêz û hiyararşîka herî kevn û dijwar de derbas bûye û şêweyek danê fêm nekin, em nikarin civakê rast rave û tarîf bikin. Ji bo koletiya etnîk, netew û çînî rast were fêmkirin, hewce ye jin rast were tarîfkirin. Tevî ku tîr di çuwal de hilnedihat jî, sosyolojiyê di dawiya çaryeka sedsala bîstemîn de Hindik be jî li ser mijara jinê hewl da hin lêkolînan bike. Tevgera femînîst karîbûye hawîrdorê, şer, texrîbên xeternak ên îqtidarê, dîrok û karektera cînsiyetparêza serdest bide fikirandin. Ev nuqte bi xwe jî di serî de ilmên civakî yên diviyabû objektîf bin karektera cînsiyetparêza hemû ilman nîşan dide. Ilim cînsiyetparêz e. Ez ê bi awayekî pozîtîf şîrovekirina jinê ji beşên pêş re bihêlim û niha em li koletiya kevneşop a kapîtalîzmê û çi bi xwe re aniye binêrin. Divê em di serî de bibêjin li gorî cewherê sîstema kapîtalîzmê ters e û nabe ku azadiyê bîne. Îdaya dibêje, bi sedema kapîtalîzmê kevneşopî têk birine zincîrên dora jinê qetandine, xapandin û belovacîkirineke mezin e. Têkiliya sîstemên tehekumkar bi azadiyê re ev e. Difikirin ka wê hê çawa bi awayekî çor û rêbazên qurnaz dewam bikin. Jina herî zêde li ser navê wê destanên evînê hatine hûnandin û jina koletiyeke çor li ser hatiye ferzkirin heman tişt in. Jin mîna çivîka kanarya di qefesê de tê girtin. Çawa çivîk wexta tê berdan li paş xwe nanê re difire û diçe, eger jin hinek zana bibe û cihekî wê lê azad bibe nas bike, mal, qesir, dewlemendî, hêz û kesê ne revê nîne. Potansiyela wê heye ji hemûyan jî bireve. Bi qasî jinê ti hebûn bi girtinê nehatiye mehkûmkirin. Eger hemû analîzên civakî cihê xwe nabînin, plan û bernameyên wan nameşin û bûyerên li derveyî mirovatiyê diqewimin, ev hemû têkiliya wan bi asta koletiya jinê re hene. Ji lewra heta çareseriya jinê azadî û wekheviya wê nebe, ti pirsgirêka civakê ji binî ve çareser nabe û wekhev azadiya wê pêk nayê. Bi sîstema kapîtalîzmê re rengê jinê yê derketiye holê, eger mirov mîna mal bibîne dikare me hînî nêzî rastiyê bike. Em dizanin di serdema koletiya klasîk de herî zêde jin li bazaran dihat kirîn û firotin. Ev rewş di serdema koletiya feodal de jî bi navê cariyetiyê dewam kiriye. Ya li vir tê firotin bi tevahî jin e. Qelen û kara siyasî ya ji vê meseleyê aliyekî din ê mijarê ye, xwe dawerivandiye heta nava malê. Di kapîtalîzmê de mîna qesabekî yanî goştfiroşekî gewdeyê wê parçe parçe ji hev tê veqetandin û ji bo her parçeyekî buhayek hatiye destnîşankirin. Ji porê wê heta paniya wê, ji sînga wê heta qorika wê, ji navika wê heta berzika wê, ji nav milê wên heta çongên wê, ji nava wê heta çîpên wê, ji çavên wên heta lêvên wê, ji hinarokên rûyê wê û heta parçeyên sutiyê wê ti cih û parçeyê wê nemaye buha lê nehatibe birîn. Pir mixabin nehatiye pirsîn, gelo ruhê wê heye yan na, eger heye nehatiye hişê wan bibêjin ew çiqasî dike. Ji xwe ji aliyê mejî ve ji berê de kêmaqil e. Li malên taybet û kerxaneyan amûrek e ku zewqê dide. Makîneya zarokanînê ye. Karê herî zehmet zarokanîn ji kedê nayê hesibandin. Dîsa yek ji karê herî zehmet zarok mezinkirin heqdesta wê nîne. Li hemû saziyên girîng ên weke ekonomî, civakî, siyasî û saziyên eskerî cihê wê ji bo bibe nimûne heye. Amûrekî reklamane jê nayê gerîn. Di nav afirîneran de ya herî zêde weke malekî cinsî li pazaran tê firotine. Ya herî zêde jê re dijûn têne dayîn û tê lêdane. Di çîroka evînê de ya herî zêde tê xapandin ew e. Li her tiştê wê dest tê werdan. Nasnameyeke ji bo bi jintî bipeyive ya herî zêde bi deng û rengê wê hatiye lîstin. Miroveke bi mirovatî hevaltî pê re nayê kirin. Jin ew kes e ku li ba mêrê herî ji xwe re bibêje ez mêr im ji hisa êrîşê xilas nabe. Jin êdî malek e, her mêr xwe li ser weke împarator dibîne. Em hê jî dikarin tarîfa xwe dewlemendtir bikin. Lê aliyê seyrê meselê, mêrê civaka serdest çawa yeqîn dike ku wê bi nasnameyeke ev çend bi taybetiyên neyînî hatibe xemilandin re bi awayekî asayî bijî. Xuya ye mîna koleyeke pir hêmin û milahîm tê hesibandin. Ya rastîn ji bo mêrekî bi şeref jiyaneke hevpar bi nasnameyeke re ku ev çend taybetiyên neyînî hatiye xemilandin pir zehmet e û piçûk ketine. Her çend Eflatûn bi sedema xwestiye jin li derveyî dewletê û civakê bimîne hatibe rexnekirin jî, di helwesta wî de van taybetiyên neyînî yên jinê bi tesîr in. Ev helwest li cem gelek fîlozofan heye û divê mirov rast bixwîne. Mînak, Nietzsche jî destnîşan dike ku jiyan bi van taybetiyan re wê 100% mirov xirab bike. Baş e, tevî vê yekê çima di civakê de mêr ew çend bi ser jinê de miriye? Ji ber ku ev civak hatine xistin. Ji ber ku ev mêr hatine xistin. Ev ji taybetiya koletiyê ye ya dikare derbasî yên din bibe. Koleyeke ev çend bi kêr û miroveke hînî koletiyê bûye, bê guman wê hevpar û şirîkek be her kesê lê bigere. Jina biçûk hatiye xistin, civaka biçûk hatiye xistin bi xwe ye mêrê biçûk hatiye xistin. Serê por pê ve nîne wê şehî wî jî wisa be. Bi kurtî, heta rastiya jinê baş neyê zelalkirin, jinîtiya zana ya azad a şaristaniya çînî û dayikjintiya azad a civaka xwezayî xwe negihînin hevdu, wê hevala jiyana hevpar a di weznekê de neyê afirandin. Her wiha heta mêrtî ji nû ve neyê pêkanîn wê bi hevrebûnê nebe. Em di warê civakî de dikarin pêkanîn û şêwazê rêvebirina kapîtalîzmê di gelek rastiyan de bibînin. Bi taybetî di warê mêr, malbat, kar, karmendî, perwerde, tenduristî, hiqûq û gelek qadan de çav bidêrin. Eger em malbatê bi kurtî tarîf bikin, em dikarin wiha bibêjin, Saziya bingehîn a civaka dewletparêz û hiyerarşîk, hucre û molekula herî biçûk a sîstemê ye. Împaratorê herî jor siya wî ya di nav malê de împaratorê biçûk e. Malbat dezgehek e ku koletiya civakê xwe lê nîşan dide. Koletiya di nav malbatê de bingehê koletiya civakî misoger dike. Weke ku sîstem her roj, her saet di nav malbatê de ji nû ve tê afirandin. Lewra barê herî giran jî malbat radike. Malbat kerê hêmîn û milahîm ê civaka dewletparêz û hiyararşîk e. Timî dikarî lê siwar bibî û xwe pê bibî her devera dixwazî. Sîstema kapîtalîzmê ya li gelemperiyê belav dibe, bi awayekî balkêş xwe di malbatê de îrtîsam dike û ev yek jê têkiliya xurt a di navbera her du rastiyan de tê. Pir hewce nîne mirov bibêje ekonomiya kapîtalîzmê ji ber ku kapîtalîzm bi xwe cewherê aboriyê ye. Lewra sîstemeke ji bo bikaranîn hevrikiyeke hov û kara zêde her tiştî li ber çav digire. Tiştekî civakê nehiştiye nekiribe mal û meta. Civaka bibe mal maneya wê ew e ku wê ji dest jî were derxistin. Civakek ku bi vî rengî temenê xwe tijî kiriye nîzamek e, Hewce tê dîtin dawî lê were anîn. Sîstem ji bo bi huner û zanistê temenê xwe dirêj bike di nav hewldaneke awarte de ye. Berovajî texmînan, ev hewldan ji bo pêşdebirina zanist û huner nîne. Bi hêza pêşketî ya huner û zanistê dixwaze rewşa xwe ya qediyayî dewam bike. Ev rewş nexweşekî bi bîra mirov tîne ku di kêliyên dawî yên jiyanê de ji bo were xilaskirin hemû derfet û îmkan têne bikaranîn. Zanist û huner di van pêvajoyên sîsteman de ji bo pêkhatina sîstemên hê baş û di nav kaosê de ji bo jinûveavakirinê rolên diyarker dilîzin. Ji ber ku sîstema dawî ya tehekumkar e, kapîtalîzm cihê wê di dîrokê de heye. Sîstema ku ji civaka hiyerarşîk çaviyên wê xetimî bûn, ji atmosfera azadiyê ya Ronesansê rê li ber vekir sûd wergirt, bû hêza sereke û pê re hemû potansiyel jî derket holê. Hem ji aliyê şêwe û hem jî ji aliyê naverokê ve zêde şansê wê yê pêşketinê xuya nake. Ti devera civak û xwezayê nemaye ku bi kar neaniye. Yên hatine kirin jî ji hejmaran wêdetir tiştek nînin. Balkêş e, civak çawa xwe li ewqas pêlîstinê dikare rabigire. Xuya ye ji kirin û şîdeta karîbû atomê biteqîne pêk tê. Ti sîstem ev çend bi şîdet û şer di zik hev de nebûye. Civak û ferd mîna li hespê rodeo siwar bûbûn tev digerin. Pêşketin nîne, tenê ketin û rabûn heye. Wexta şert û mercên civaka serdest a heyî li dawiyê neyhiştin, pêşî li lêgerînên nû, hêvî, berxwedîtin û qabîliyetên fer jî tê girtin. Welatîbûna dewletê ya sîstemê ji aliyê mana û avabûnê ve di pêvajoya ji hevdiketinê ye. Ji aliyê şêweyê ve ji bo kapîtalîzma bi pêşengiya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê li dawiyê were hiştin, li vê dinya me ne erd û ne jî civakên nû nemane. Ji ber texrîbatên mezin ên sîstemê, Ewropa di pêvajoya rexnelxwegirtinê de ye. Hewceye heta dawiyê jî wisa biçe. Ji bo Emerîka Latînî jî bibe duyemîn Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê ne şertên civakî û ne jî yên dîrokî hene. Çarenûsa wan heta dawiyê bi Emerîkayê ve girêdayî ye. Efrîka hê ji dawiyê di heman rewşê de ye. Peravên rojava yên okyanûsê, Çîn û Japonya herî zêde dikarin ji bo dewama sîstemê alîkariya Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê bikin. Ji bo kapîtalîzmeke nû ya afirîner ne îdda û ne jî derfet hene. Tenê dikarin baş bi cih bînin. Rûsya, Sovyetê stratejîkî têkçûn qebûl kiriye û pêşketin bi alîkariyên Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê weke polîtîka pejirandiye. Li dawiyê Rojhilata Navîn a bi bela dimîne. Xweber nîne, Rojhilata Navîn ji aliyê çandî û cografîk ve bûye bela serê sîstemê. Hucre û şaneyên kok ên civakê li vê derê ne. Koka kesên şaristanî dane destpêkirin û dewamkirin li vê derê ne. Îlah hemû li vir in. Dûr nêz kurê li mala bavo vegere. Hesabên malê wê ji nû ve werin kirin. Ev rola li gorî misyona Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê êdî bi projeya Rojhilata Navîn a Mezin ketiye qonaxa bicîhanînê. Têkilî û nakokiyên ku wê her biçin zêde bibin wê diyar bikin ka ji kaosê wê çi derbikeve. Ji niha ve ya mirov dikare bibêje ev e. Bi bûyerên li Rojhilata Navîn wê sîstemê ji dawiyê ve ji hev bibe. Ji wê ya girîng ew e ku ji hevbûn çareseriyek rast e. Nuqteyên nakokiyê lê bişkên ew qad in ku kaosê herî zêde li wir bibe. Ev qad bi piranî ji bo nûbûnê rola dergûşê û malzarokiyê dilîzin. Gelo şaristaniya berê ya li ser bermahiyên perestgehên rehîbên Sumeran welidî bû, vê carê qebra wê tê amadekirin. Belê, we parêznameya Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî guhdarî kir heta beşeke din dem baş.